Ji bilî kar û xwedîkirina malbata xwe di jiyana penabertiyê de, ew behreya xwe yî hunerî û wênesaziyê jî didomîne. Kardo ew gencê penaber ev heşt sal in ji bajarê Qamişlo penaberî Hewlêrê bûye. Di odeya mala xwe de bi dehan tabloyên balkêş û nimûne saz kirine. Me gelek kar li vir kirin û ez pê re carê ez vedigerim mal ez valabûna xwe hesab yanî valabûna min hebe ez risim dikim bernamicê strana ser mobaylê hene ez tedrîb dikim sazê dixim awloya hesab valabûn. Dema xwe vala nahêle, hin caran bi mijûltiya stranan û muzîkê didomîne û hin caran jî bi behreya xwe yî wênesaziyê derbas dike. Însan çiqa încazatî hebin welqes yanî memnûnî heyata xwe dibin. Bes wextê tu li pişt xwe binere te tiştek nekiribe bes îş û xwarin îş û mal ewl heyata te nexweş dibe ez dixwazim ev huner yanî rêzayê hebe ez dixwazim îhtîmamek hebe ne bi min tenê bi hemû kesê wek min yanî dixwazim yani teşcîek hebe merakek Em senterek hebe em li hevdû rûnên, em efkarê xwe tebadil bikin. Dayika heman gencê behremend gelek caran li ber dengê muzîkê helbestên kurdî dinivîse û karê nimûneyî yên destî jî saz dike. Yanî zarokê mero, mero ser rast û rihniyê wan perwerde bike. Bi xwendin, bi zimanê xwenî kurdî ji bîr nekin kultûra xwe. Bi kurdî, bi zimanê kurdî ez helbesta datînim. Wextê dema xwe ez dibînim vala ez van tiştê ê desta jî çêdikim. Tiştê fikrê min e wek van tişta fikrê min in. Ez tiştê dibînim wilo ez ji xwe riwensa xwe pê tînim yanî. Bira kul û keser ji vî dilî bar kin, jiyaneke nû ji min re peyda kin. Dê û kur bi vî rengî jiyana xwe di nav cîhaneke pir huner û rewşenbîrtiyê de didomînin û qet jî penabertî li pêş hêviyên wan nebûye rêgire. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24. Hewlêr.